Bulunan terör örgütünün tüm unsurlarıyla ve süratle bertaraf edilebilmesi için ülkemizde Recep Tayyip Erdogan Serokkomarê Tirkiye bo demê sê heyvan rewşa neasayî li welatê xwe ragihand. Wekî ew dibêjît ragihandina rewşa neasayî bo vî demî bi merema girtinebera rêkarên pêdivî bo rîpirîbûna gefên tîrorê û parastina demokratiyetê û serweriya yasayê û azadiyên bineretî. Derbarê karvedan û encamên wê biryarê Erdogan got, Welatan mafê wê çendê nîne rexnê ji biryarên me bigirin. Em xwe dê biryarê li ser çarenivîsê xwe deyn. Di gotinekî de piştî bimahiyatina kombûna civata wezîran Erdogan amaje bi wê çendê kir, Destûrê Tirkiye rêkê didete me rewşa neasayî rabigehînîn û ragihandina rewşa neasayî li dijî serweriya yasayê û azadiya nîne. Ji layê xwe ve Wezîrê Navxwe yê Tirkiye jî ragihand, Ragihandina rewşa neasayî karîgeriya nerênî li ser jiyana welatiyan nabîtin, belku bi rêvebirina karê dewletê bileztir diket û çi peywendî bi welatiyan ve nîne, lewra pêdiviya çi kesek dilgiran nebît. Hevdem piştî ragihandina rewşa neasayî li Tirkiya, Almanya ragihand, pêdiviya Tirkiya bi zûtirîn dem rewşa neasayî bi dumahî bînît û demê wê jî kêmtir biket. Frank Walter Steinmeier Wezîrê Derve yê Almanya daxwaz ji hikûmeta Tirkiye kir di rîpirîbûn û girtina wan kesên pêkûla kudetaya serbazî dayîn hedarê bigirît û serweriya yasayê biparêzît. Wezîrê Derve yê Almanya got jî pêdiviya rêkarên emniyên hikûmetê bi tenê karvedan nebît li beramber karê neyasayî. Eger her şêwazekê dî bikar bînît ev e Tirkiye li ser astê navxwe û derve dê lewaz bît. Piştî şikestinînana kudetayê heta niha pitirî 8000 kesan bi tuhmeta pişikdarîkirin di kudetayê de ji layê hêzên emnî ve hatine girtin ku 6038 kes ji wan efser û serbaz in û pitirî 100 kesan jî general û pitirî 2000 dadwer û daxwazkarên giştî di nav de ne. Herwesa di çarçovê gorankariyên piştî kudetayê de 8000 polîs ji karên wan hatine dûrêxistin. Bi giştî heta niha pitirî 50,000 kesan bi tuhmeta pişikdarîkirin di kudetayê de yan hatine girtin yan jî ji karên wan hatine dûrêxistin.